Dema we şad be dostên hêja. Min dil hebû ji we re îro ji berhemeke xwe bixwînim ku min sal 2006 nivîsandibû. Wê demê Hizbullaha Libnanî hinek mûşek avêtibûn Îsraîlê û Îsraîlê jî bi şêweyeke tund li başûrê Libnanê dabû. Dîsa gelek penaber li ser rê bûn û rewşeke xirab li başûrê Libnanê hebû. Û wê demê rûdanên xweteqeran jî zêde bibûn, bi navê Xwedê xwe diteqandin û kesên bêtawan dihatin kuştin. Sal 2006 bû û navê berhemê bi navê Xwedê. Bi hezaran li ser rê bûn, otomobîlên bi reng û şêweyên cuda di rê de bûn. Li aliyekê qîrîn û barandina peyvên nefretê, li aliyê din girî û kurekura jinan û li aliyê din gefên tol wergirtinê. Kesine bi axîn û keseran piştên xwe dabûn warên xwe li dû ku xaniyên wan xaniyên ku wan ciwaniya xwe ji bo lêkirina wan terxan kiribûn bi encama lêdana mûşekan û teqîna bombeyan hilweşiyabûn. Bêhna nerindiya mirovan û stemkariya wan li dij hev bi kar dihanî ji vê rewşa diltezîne dihat. Pîremêrekî ku temenê wî dora 80 sal derbas kiribû, xwe ji rê bada û ber bi çiyê ve çû. Xwe gihand hundir şikeftekê. Berê xwe da dîwarekî wê û peyivî. Xwedêyo, bi navê te pergala gelên kevnar belav kirin. Li her du beşên Amerîkayê, li Awistralyayê û şûnên din navê te di dest xwe de kirin al û komên mirovan ji holê rakirin. Bi navê te bi hezaran jin û mêr şewitandin. Li welatên Ewropayê bi sedsalan li dij hev û din agir barandin û xwîn rijandin. Ji Mekkeyê bi rê ketin, navê te li ser ala xwe xistin û bi navê te kuştin, sûtandin û hilweşandin. Vabûn bi hezaran sal navê te li Rojhilatê Navîn ketiye perestgehên cihûyan, dêrên xiristiyanan û mizgeftên misilmanan. Komên wan bi navê te xwîna hev rijandin û dirijînin. Her yek ji wan koman wiha bawer e yan wiha dibêje ku ew ji bona xatirê te şer dike. Navê te li vê herêmê di devê her kes û kesê de ye. Ji nav dûyê biraştina dil û cîgera dewêr derdikeve navê te. Di kolanên ku tê de dizî, nerindî û kiryarên bikarhanîna zarokan dihên kirin navê te li ser dîwaran, lêvan û di radyoyên otomobîlan de ye. Li hin şûnan xweteqerek bi xwe re bi dehan kesên nedinase dikuje û ber xwe biteqîne navê te diqîre. Û qurbanên wî di bîsta herî dawîn ya mayînê de xwe dispêrin te û yên dûr re beş û beşikên giyanên qurbanan dixin nav tûran ew jî bang li te dikin Xwedêyo. Xwedêyo, navê te li ser al û alikên kesk û reş û spî û yên din e. Dema mûşekek dihêt avêtin û bi ser zarokan de dikeve navê te ber avêtina wê dihêt gotin. Dema firokeke F-16 bombeyên xwe bi ser zarokan û jinan û pîran de berdide dîsa navê te dihêt bikaranîn. Xwedêyo, navê te gemarî kirin. Navê te xwînavî kirin. Navê te riswa kirin. Û ew jî ji bo te û ji bo evîna te bi gotina wan. Ew hemî te bo xwe piştgir dizanin. Her komeke ji wan xwe wek ya di dilê te de herî qenc û di çavên te de herî bijarte dizane. Xwedêyo, di nav her komeke ji wan de jî komikên li dij hev hene û her komikeke ji wan navê te ji xwe re kiriye şûr û mertal. Her kom û komikeke ji wan te mezin dike, te dilovan û mehreban dike. Pesna te dide û dibêje tu li gel wê yî. Xwedêyo, vê carê daxwazeke min ji te tune. Domand kalê. Tenê li ber vê rewşa ku navê te tê de ta vê radeyê hatiye nizmkirin dikevime û pê diêşême. Ew te mezin dikin û pêdiviya te bi mezinbûnê tune. Çimkî tu mezin î. Te stûr dikin û pêdiviya te bi stûrbûnê tune. Çimkî tu ji stûrbûnê çaktir î. Te wek tolwergir bi nav dikin û pêdiviya te bi wergirtina tolê tune. Çimkî tu afirmend î. Ew gerdûnê diêşînin, xwîna pîroz dirijînin, waran dişewitînin, bajaran gemarî dikin û vî erdê bedew û xêrda tarûmar dikin. Ew giyanên hev digiron, dilên dayan dikewînin, janê di dilên bedewan de diçînin û mêjiyên zarokên zindî manî bi ava nerindî û nefreta ji nav dil û hişên wan derdibe dişon da ku misoger bikin ewrên bi barana kînê û bedmendiyê dagirtî dê bo siberojê jî bimînin. Xwedêyo, pêxemberan hêlîn li Rojhilatê Navîn çêkirin. Bi hezaran sal derbas bûn û aştî ji vê herêmê dûr ma. Hîn xwîn dihêt rijandin. Dizî ji berê zêdetir e, kuştin ji berê bêtir e, nefret û hovî ji salên çûyî boltir e û navê te di nav dûyê reş de, di nav golên mirinê de, di nav herîşkên belengaziyê de, di nav çemên perîşaniyê de, di nav bêderên hejariyê de, di nav nalîna ji ber stemê û neheqiyê de û pêş hemiyan di devên şerxwaz û şerûdeyan de bûye daxmeyeke rûtînî, durişmeke siyasî û egera agirberdanê bo armancên cor bi cor. Negihîştin mebestên te Xwedêyo. Tu kirin wek serdarekî êla xwe. Li ber te geriyan, pesna te dan, navê te hildan, lê ji mebesta armancên te tenê qaqil birin. Te pêdivî bi aramiyê û çakiyê heye û wan aramî şikandin, çakî gemarî kirin. Te pêdivî bi evînê û hezkirinê heye û wan evîn kuştin û hezkirin qedexe kirin. Te planeteke rengîn û xweşik da wan û wan ew di nav xwînê de, di nav dû de, kînê de û gemarê de hiştin. Zanistî omdiya te bû lê kujer û nîvzan di nav wan de bûn rêber û serkêş. Te bexşandin hêvî kir û wan tolwergirtina bi navê te xistin şînê. Te hevpejirandin xwest û wan hevkuştin kirin rêya xwe. Te parvekirin hêvî kir û wan xwestin her tişt bibe yê wan. Xwedêyo domand kalê. Naçim nimêjkirina di mizgeft û dêran de, nadim dû rehberan û seydayan. Nimêja min ji bo te di dilê min de ye. Hişên min xwe di kûraniya şevan de be jî digihînin ronahiya te. Navê te yê pîroz nakim bo rizan, lê di kûraniya bîra hişên xwe de diparêzim. Ji bo rindiyê û çelengiyê rêzgir im, ji bo evînê nimêjkar im. Li dij teqîn û teqandinê me. Derewan nakim, diziyê nakim, nakujim. Wê bi zavê dikim ku kînê nexim nav dilê xwe. Ji bexteweriya mirovan hez dikim, ji azadiyê re rêzgir im. Berê xwe didim pakiyê li kîjan aliyê cîhanê be jî. Ta ji dest dihêt xweristê naêşînim. Bi zava bikarhanîna aqilê te dayî min dikim. Dizanim ne bêyî şaşî û nerindî me. Lê wê bi zavê dikim ku xwe baştir bikim. Dizanim mirov nikarin bibin wek hev. Lê her hêvî dikim ku ji bo hev çakmebest bin, xêrxwaz bin û dostiyê têxin şûna neyariyê û hevxwarinê. Û mirovê extiyar ji şikeftê çû der, dema dîsa li ser rê ket nav rêwiyan, bi dengekî qebe bang kir, Navê Xwedê li ser alan mexin, bi navê Xwedê kuştinê mexwazin, Xwedê bo hemiyan Xwedê ye. Navê wî mexin nav gemar û nerindiya xwe. Ger hûn ji Xwedê hez dikin, pesna wî medin, lê ji hev û din re çak bin. Neheqiyê li hev mekin. Bijîn û bihêlin yên din bijîn. Hinekan dengê wî nebihîstin. Hinekan bihîstin lê ji peyvên wî fêm nekirin. Dû re du xort ber bi wî ve hatin û gotinê, Tu xirifî ye kalo, devê xwe bigir. Devê xwe bigir ber em ji te re bidin girtin. Kalê devê xwe girt, kesereke kûr kişand û bê deng bi rê ve çû. Di vê rojê û di vê demê de, di kolaneke başûrê Bêrûtê de jineke bi kincên reşe îslamî di navbera xaniyên hilweşiyayî de bi destê du zarokan girtibû dimeşiya. Digot, Xwedêyo tu zarokên min ji sitema cihûyên zalim biparêzî. Li şûneke din ku ji wê ne pir dûr bû li beşekî bajarê Heyfayê mûşekekê xaniyek hilweşandibû û dayeke bi ser zarokekî birîndar de digiriya digot, Xwedêyo tu bi zarokê min re bî û me ji belaya van îslamiyan biparêzî. Li welatekî din di xaniyekî taxeke li bakurê Bexdadê de jineke xirîstiyan li ber Xwedê digeriya û digot, Xwedêyo tu vê afetê ji ser me bidî barkirin û zarokên min ji tofanê biparêzî. Di heman dema ku van her sê dayan li ber Xwedê digeriyan ku zarokên wan biparêze de, li bazara bajarê Iraqî Kûfe kesek ji mînîbûsekê daket û bang kir, Min karker divên, ez li karkeran digerime. Bi dehan kesên bêkar ber bi wî ve reviyan û her yekî ji wan di dilê xwe de digot, Xwedêyo tu karekî îro ji bi dest min xî. Û dema dora pênceh karkeran, pênceh kesên bêkar li dora otomobîlê civiyan, şofêrê wê qîriya Allahu Ekber û otomobîl da teqandin. Bi teqîna otomobîlê re kalê li başûrê Libnanê di rê de bêyî hemdê xwe veciniqî, wekî ku dengê wê teqînê bihîstibe û jana ketî dilên dê, bav û xwişk û bira, jin û zarokên kuştiyan û birîndaran hest kiribe. Li asîmên herî û tîrêjên roja germ ew gêj kirin. Li kêleka rê danişt û ew bizava kir ku hişên xwe li xwe vegerîne. Ber rabe ser xwe dîsa li jor neherî û van peyvên çilmisî ji devê wî hatin der. Hêvîdar im te bi encama dilsaliyeke bêhempa ji mirovan destê xwe ji cîhana wan neşiştibe, Xwedêyo. Û bi derketina van peyvan re kelgirî bû. Tewrat û Încîl û Quran bi bîr anîn. Serê xwe hejand û bêdeng ma. Belê dostên hêja di vê daniştinê de min ji we re berhemek xwend bi navê bi navê Xwedê. Hêvîdar im ji bo we balkêş bû.